Selam hevalên hêja. Ez ê di vê videoyê de nîşanê me bikim ku mirov çawa dikar li ser telefona Samsung Galaxy Note 3 bi Kurdî binivîse. Me li ser tişikê mijara vê vekiribû. Mijara Samsung Galaxy Note 3 de me behsa nivîsandina Kurdî kiribû û me behsa çar xalan kiribû. Xala yekemîn rûdkirina Galaxy Note 3 bû. Niha mijar heye. Mirov dikar li gorî vê rêbazê telefonu root bike. Paşê bernameya Google Handwriting Input û Google SMS Pen Add-onê saz bike. Piştî vê jî vê çend mîheng hebin. Em ê wan nîşaneya bidin. Ser telefona Samsung Galaxy Note 3 dema mirov telefonê nû saz bike. Klavyeyek normal tê. Weke mînak ger mirov ser tiştekî binivîse ev klavyê derdikeve û mirov dikare bi sayê vê klavyeyê binivîse. Lê ev klavyê ne Kurdî ye. Tenê bi hevdanên zehmet mirov dikare bi Kurdî binivîse. Piştî we bernameyên ku me behsê kiribû saz kir, êdî mirov dikare bi Kurdî jî li vir binivîse. Ez ê wan nîşaneya bikim. Ya pêşî me behsa bernameya Google Handwriting Input kiribû. Ev bername tiştek wisa ye. Piştî ve bernameyê saz kir, di nav bijartinan, di nav vebijêrkan de neherin û çend mîhengan biguherin. Li vir dema mirov nû saz dike, Use System Language aktif e. Lê di vê hûn vê rakin, İngilîzî jê rakin û zimanê Kurdî hilbijêrin. Me li vir Kurdî hilbijart û Tirkî hilbijart û İngilîzî betal kir û em vegeriyan. Bernameya duyemîn jî ya ku me behsê kiribû bernameya CMS Pen Add-on bû. Em dikevin vê bernameyê. Di vê bernameyê de divê fonksiyona Detection Enabled be. Yani ne disabled. û dîsa fonksiyonên Keyboard vekirî be enabled. Touch screen jî dîsa her du cûreyên wê enabled bin. Gel ev hatibin kirin, êdî mirov dikare bi Kurdî binivîse. Weke mînak em ê tiştekê de peyamek binivîsin. Na klavyeya normal heye. Mirov dikare bi vê klavyeyê binivîse. Lê dema mirov pênûsa telefona derxe. Weke hûn dibînin li vir klavye wenda bû û rûpera nivîsandinê derket. Niha û Kurdî dîsa hilbijartiye vir. Bi sayê vê em ê bikarin bi Kurdî peyaman binivîsin. Weke hûn dibînin bi hêsanî me kariyem bi Kurdî binivîsin û hemû tîpên Kurdî jî bernameya Google Handwriting Inputê rast nas kir û veguherand li tekstê û weke peyam li vir nivîsand. û taybetiyekî din jî ew e ku niha dema me pênûsê ji telefonê derxist, êdî em nikarin bi tiliya xwe telefonê kontrol bikin. Tenê bi pênûsê çi dibe. Bi saya vê yekê weke mînak ger telefona erdê bê û em dikarin destê xwe danin ser telefonê. Destê xwe danin ser telefonê û wisa binivîsin. Dîsa jî problem dernakeve. Dema mirov pênûsê dîsa têxe cihêvê. Wê qada nivîsandinê here û dîsa klavyeya normal vere û wê dîsa mirov bikare bi tiliyê xwe telefona xwe kontrol bike.